چکدارên rejêma Esed tevî ku agirbest hatiye ragihandin lêbelê tanha pabend nebûye bi wê agirbestê û di pêşveçûnê de ye. Li gor ku jêderên xwecihî ji Gota Şerqiyê li gundewarên Şama paytexta Sûriyê ji Arkê re ragihandîn. Li gor wan jêderan ku rejêma Esed hewl dide ku riya di navbera bajarê Zibdîn û Dêr Esafîr û Keferbatna û Esêr de desteser bike ji ber ku tinê ewrê di navbera Gota Şerqiyê û başûrê wê de maye. Ka ku rejêma Esed roberê herî mezin ya ku ji 5,000 donim pêk dê her wiha ya ku welatiyên deverê pişt pê dibestin û pîtiviyên xwarinê ji wan deveran ji xwe re peyda dikin. Tevî ku dever ev e bêhtir ji 3 salan e dibin dorpêçkirinê de ye. Ji aliyê xwe ve desteyên hawarçûnê yên xwecihî li Sûriyê agahdariyê dide ku eger rejêma Esed başûrê Gota Şerqiyê dorpêç bike dibe ku karasateka mirovî bê rodan ji ber ku bêhtirî 40,000 welatiyên Sûrî li wê deverê niştecî ne. Ji aliyê xwe ve pizîşkên ku di wan rêxistinên hawarçûnê re kar dikin dibêjin ku nebûna dermanan û kêmbûna xwarinê wê ziyana herî mezin li ser zaroka bike. Ji ber ku ev e bêhtir ji salekî ye zarokan til û qeh wernegirtine û her nexweşiyek bila bibe wê xwe li zarokan bêhtir bigire. Her dişanûa dorpêçkirinê de hêjayê gotinê ku zarokekî dî li taxa El We'ir li bajarê Hemsê jiyana xwe ji dest da ji ber ku rejêma Esed nedihişt ji taxa El We'ir derkeve û bê dermankirin. Tevî hemî hewlên ofîsa Stîvan de Mistura her wiha ofîsa netewên yekgirtî ku rejêma Esed razî bike ku ew zarok ji taxa